Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Erkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser berdewamiya girtina serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve, her wiha çalakiyên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji bo serbestberdana wan girtiyan. Mêvanê min li stûdyo mamosta Hişyar Mêranî, şirovekarê siyasî. Mamosta tu bi xêr hatî li stûdyo Erkê. Sax be, spas serçav. Beriya ku em derbasî mijara xwe bibin ez dixwazim girtiyên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê me promoyeke hazir kiriye ser wan girtiyan dixwazim bi hev re temaşe bikin. Belê mamoste Hişyar te ev vîdeoyên girtiyan te dît heta niha dehan serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di zindanê PYD'ê de tu berdewamiya girtinê tu çawa dixwîne? Belê ji xwe mixabin xweziya mirov nedîtiya. Ez pêşî silavê xwe rê dikim ji giyanê hemî şehîdê Kurd û Kurdistan, serkêşiya şehîd Nisredîn Birhik û Mîna Mişel Temo û piştgirî jî ji hemî girtî û şkenceyê PYD re ê di zindanê PYD re serkêşiya Seydayê Mihemed Îsmaîl û bêguman meznatiya ê wek Behzad Dorsin mixabin çar sal û pênc sal e û hemî serkird û endam û layîngirê Partiya Demokratî Kurdistan û wekî wa partiyayekî dî û hemî hevrêzên Kurdistan ê xebatkar ê tekoşer û ez bejna xwe jî ditewînim ji van kesê îro di gerêva birçîbûnê de ne. Bi rastî. Ez bi xwe wek kes namînim ne matmayî û ne ecêmayî. Ev hişmendiya kurdî hişmendiyekî tenaye, ezayîtiye. Şirîka qebûl nake, hevbeşa qebûl nake û naxwazim partiyekî bi armanc bê, bi sîstem bê di qebûlnekirina ji xeyrî xwe de, hev nehevbeşiya ji xeyrî xwe de. Ez bînim ino mixabinîk mezin e. No ev rewşa welatê me gihayî vê derê. Yanî bi rastî rastî ne dem e û ne cih e û ne rast e û wê encamê rast jî nedê. Yanî. Belê armanc ji vê berdewamiyê çi ye? PYD çi dixwaze bigihîne? Ev desthilat e, desthilatik pûç e, qels e, sist e. Divê em xwe nekin qurbana bercewendiyê xelkê. Yanî em dizanin em hemû jî Îro mihawir di Kurdistanê de hene wekî mihawir di hemû jiyanê de heyî. Îro divê em bercewendiyên hina pêk bînin ta ê me jî pêk bên. Bes ne ev e. Yanî welatperwerî, niştîmanî, welatê te di ber û rêzgariyetê de diçe. Heta di felsefa Marksî de ger PYD bêje yan menzûma pkk bêje em Marksî ne, Georgi Dimitrov û xwe dibêje Yeteteleb istiqtab kafet fîat şe'b. Divê hemû corê gel li ser hev bin heta ev welatê hev bê rêzgarkirin. Fe eva îro berdan û kuştin û lêdan û îşkence û zilm û zor û ka were tu 18 salî divê tu bê eskeriya îcbarî û yan divê tu birevi û ev bê ev heme ne di berjewendiya gelê Kurd û Kurdistanê de ne. Ez bînim ino ev bihtir edat in ê pê Pûçkirina Kurdistanê wek armancek stratîcî. Ji ber Kurdistan li ber pêkhatinê ye, Kurdistan bûye ferd, bûye waqi'ek li ser vê alema hemiyê kes nikare îro tecawiza Kurdistanê bike. Li me bibore Seyda Zini gotinê erebî dibêjim ez dixwazim ji dil behtir gotinê bê ewkirin. Yanî em îro Kurdistan heta bê nûner. Îro cihê wê di bazarê duwelî de hê, di mehafila de hê. Yanî eva em tînin serê hev, em wek rûreşîkî din diz xelkê, em pûçkiringî, sarkirinekî din diz xelkê. Yanî Kurdistan imkanî hê çêbe. Heta istiqlala Kurdistanê îro behtir dem û derfet hatiye. Belê mamoste tu dibêje ne di berjewendiya Kurd de ye lê di berjewendiya kê de ye? Ez dibêjim berjewendiya kê de ye. Yanî mixabin ê em di bin berjewendiyê wa de kar dikin. Ew ne wisa ji xwe re kar dikin. Ez ji te re nimûnek biçûk bêjim. Yanî Erdogan. Erdogan wek Reîsê Komara Tirkiya me em bixwazin nexwazin Tirkiya dewletik mezin e û hêz e û hereket e û heyîn û wicûda wê di jiyanê de heye û bihtir di rojhilat de. Yanî tu îro herê ji Erdogan bipirse tu bêj te ji kê aciz î te kî navê wê bêje min rihê Eyraniya navê, min bota Botî navê û min sirmaya Îsraîl navê. Lê teng bû haceta welatê û siyaseta û jê hat xwestin çû xwe avête ber lingê Hersiya û Hersê razî kirin û welatê xwe pê meşand û hinik derfet ji welatê xwe ra çêkirin ew kirin. Yanî ê me erê tu desthilat i. Erê hema heta ez tune me û ji min nayê jî. Ez ne enfxwaz im. Ez wek felsefe baweriyê min de ez enfê naxwazim. Enfa biratiyê wê birakujiyê bike, wê çi bike? Tu encamê nade. Yanî destik paqij e, destê Kurda tiştek tê de tunîn. Hema xweziya em hevalê îtîlafê ban. Xweziya me bixwest me bikariya îtîlafê bi te bidê. Em îtîlafê bi Kurda nadin. Tu Kurd i, ez Kurd im. Destê Kurda paqij e. Yanî herî Kurdê îro pîs e di vê îtîlafa he de. Destê û me nedîtiye, ne mêrkuj e, ne xwînxwer e, ne zalim e, ne sitemkar e, mumkîn hîlegî, pîlekî di hizba xwe de kiribê, di hevalekî xwe de kiribê. Yanî ev çi problêm in, ev çi tişt in, em ji hev re dertêxin. Bi rastî hinekî wek heyecan jî tê mirov, lê ne dema wî ye, ne cihê wî ye. Yanî tu bercewendiyê kê pêk tînî bira? Bercewendiyê Rûsya heger tu pêk bînî Rûsî ne, ne vê ji me dixwazin. Heger tu bercewendiyê sîstema Sûrî ji me dixwazi, hema xeyarat wextê talya talî bibin yan sîstem yan ev êdî mumkin heme etyafê Sûrî tiştek dî bixwazin. Belê mamosta, Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi taybetî xwecihiya Rojhilatî Qamişlo ya NKS'ê ev e çend roj in ketiye greva birçîbûnê de. Tu vê gravê ji bo serbestberdana girtiyan vê gavê çawa dibîne? Ji xwe ez dibînim ev ê hatin girtin yanî heqîqet bûn wek xalekî, wek nîşanekî di dîroka dîroka gelê Kurd û Kurdistan de û taybet wek xal in ê berxwedanê di dîroka Rojava de. Di do jî ev karê tê kirin karek herî silmî ye, herî paqij e, herî rast e, herî durist e û ez bawer im heger PYD bersiva van nedê bi aliyê erênî, Ez bawer im ev ê rojoroj gur bibe û xurt bibe, bihtir nehwi selam wê bigihê isyan el medenî. Taban wextê giya isyan el medenî, et-teref el axir yetehemmel el mesûliyê. PYD wê mesûliyatê tarîxî jê bê xwestine, ne mesûliyatê anîne. Îro em ê bikarine li hev biborin. Ez hinekî dixwazim wisa ruhnayî bim. Îro em ê bikarine li hev biborin. Te Seydayê Mihemed Îsmaîl girt du heyva sê heyva tu problêm tunîn. Bes tu Mihemed Îsmaîl hew pêşdî bibe yanî duhî yek derketiye çavê û çûye. Zatê wî kesî ketiye di zindanê efwen hevalê wî ketiye di zindanê Beşar Esed û diktatoriyatê Be'sî û muxaberata de bi selasilê qeyda ve birine misteşfiyata û xistexana derman kirine. Ne rast e. Em divê tu çara bikî eva he tiştik pîroz e, tiştik seh e, ez wek kes ez bejna xwe ji we re tewênim û ez bawer im wê roj û roj, mal û mal, gund û gund wê wisa wek pêlê avê di behrê de wê vedê û vedê vedê û ya rast ew e bigihe Ewropa, wê bigihe Ewropa, wê bigihe armanca xwe ji ber armanca wê diyar e. Wextê te idrab, idrab mefahîmê xwe ê ilmî de Yanî fîek, beşek pê radibe yan partiyek pê radibe. Wextê bi isyanil medenî, isyanil medenî bê mana dibêje ez nakim her tiştê tu dibêje ez nakim. Yanî her tiştê îro mewcûd hemiyê nakê. Zarok naçi medresê. Ê şifêr siyarê najo. Ê amil naçi me'melê. Ê dikançî dikanê venakê. Ê avkêş avê nayîne. Ê kerebçî li fatorê nagere, şeleli kamil di heyata û mileti de çêdibe û ez bawer im berê Belê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dikarî vê yekê bike? Ne ez dibêjim eva hati kirin ne bes pê mustehdif e ne Encûmena Niştîmanî. Heger pê mustehdif ba hema cardî belkî hinek ew mirov bikariya danî. Îro halek niştîmanî ye wek Kurd. Wek gelweteniyê an halek netewî wek qewmiya kurdî. Yanî baş e te çi kurd hiştiye di rojava de? Ez pirsyarê ji te dikim. Serê sedê 50 kurd rehetkî derketiye. Xwendevan û jîr û rewşenbîrê kurdî serê sedê 70 derketiye. Heftiya behtir. Û derketiye li tu deran nehatiye wezifandin. Yanî ya herî heyf û ya herî mixabin heta li Kurdistanê nehatiye wezifandin. Yanî ji we goti zêde bi we ji penaberiya û ne tiştek dî. Ev qelema hev bila feydê jê bibîne. Yanî. Belê gelo PYD nexwestiye ev kesî hen derkeve? Di baweriya min de wextê PYD îro jî bixwaze zatê wa kesa wê vegere di welatê xwe de û ez dibêjim wek hozan û hilbestvan û hemû dibêjin ew axa û welatê çêtir e ji zîr û zîvê vê elemê hemiyê û ez taben xemgîn im û mixabin em dibêjin divê çareser bibe, ev çareser nebe ev roj û roj berê vê li teqandin ye. Îro PYD wek menzûma xwe heta pkk wek menzûma kamil dikare çareseriyê bike bes siba biteqe wê ji destê PYD derkeve û wê ji destê ê wek min û te jî derkeve. Ez û tu heta îro ez tu rewşenbîr in bes siba ez û tu jî ne rewşenbîr bin. Belê mamosta, Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Li ser hemû xwecehiyên xwe ciwara got, divê hemû bikevin greva birçîbûnê de. Duh grevên wan jî dest pê kir. Greva wan sê roja berdewam dike. Divê greva sê rojî çawa dibînî ya xwecehiyên din yê Encûmenê Niştimanî Kurdistanê? Ez nizanim wisa belkî min dixwest ez wek fikrê bigihînim ev wek pêla di behrê de ye. Ev ê vedi, vedi, vedi di Kurdistanê hemiyê de wê bigî kampa, wê bigî muxeyemata, wê bibe halek exlaqî. Yanî biryara Encûmena Niştîmanî wê bibe halek exlaqî. Ez îro ne musteed im hevalê min meselen wê di hefsê û zindanê de wê di gerêviya birçîbûnê de yê ez nekim. Ez li xwe danayînim. Kêra min nayê. Xelkê sibê ez qebûl nakim siba muzawedat li min bê kirin. No bira wextê hevalê te digerê vê de tu ço met'ema û findeqa awa. Ez heta pişinyarin me hene. No em em tev da ev ê li va dera jî em jî herin bikevin di wê derê de di wa oda de. Em sahegê bibîne em tev da bimînin li wê derê wisa bi sîngek vekiri bi destik vala. PYD çi dikê bila bike. Belê. Belê wisa hinek aliyê din hinek çalakvan siyasetmedarê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê dibêjin PYD kuştin kiriye, PYD talankirin kiriye, PYD wê çawa çend kes di kîjan welatî bikevin greva birçîbûnê de jê re nexeme û çi sûd û mifayê wê nîne. Tu çi dibêjî li ser vê yekê? Ez dibêjim PYD jî wek tal ya talî wek partiyek siyasî, wek deshilatekî di du riya de ye. Belê. Û her du rê jî diyar in. Riya Pol Pot, Pol Pot reîs wuzerayê Kambodya bû. Belê. Bêguman şîûî bû ji Xemîr el Humr. Sê sala de bû reîs wuzera. Belê. Encama reîs wuzeraya û Kambodya de di sê sala de ehlê Kambodya 8 milyon bûn ma 5 milyon. Belê. Sê milyon bêseroşî kirin. Ev beroçav e. Heger em bêjin em ê bi şûiyetê vê bikin, ha ve şûiyeta Pol Pot e diyar e. Belê. Û ev ne rast e, ev ê me hemiya beyhode bike. Û ya dudwa ino ha em hemî jî em wek Mahatma Gandhî ne, El-Ruh el-Azîm e. Em ê muqawemê bikin. Muqawemekî silmî. Û muqawema silmî ji me Kurdan re tê. Yanî bi rastî ji me tê. Çanda me, seqafeta me, evîna me, jiyana me, vîna me a muqawema silmî ye. Em ê bikin û PYD çi bike bila bike. Em dikarin li hev biborin. Û ev nimûne he dîrokê de jî çêbûne. Yanî em jî hinde ew nebin, ev nimûne he dîrokê de çêbûne. Yanî niha dawiya dawî ma em ê ê dijmin bi PYD bidin? Em nadin. Lê tu min bikuje ez nikarim ji PYD razî bim. Va efalê he, va kiryarê he, PYD ne sih e, xizmeta kurdayîtî pê nakirin, musteqbil û stratîjiya Kurdistanê giştî pê têşê. Xweziya Kurdistana Rojava ba, hema bibêj ba bi xem nake bila qurbanî Kurdistanê be. Bes ne ev e jî. Yanî giştî Kurdistan pê têşê. Yanî îro em giyane ber wek rezekî tu biçînî heme mêwê wê giyane û hema bi rehetkî em guriya berdinê ne rast e. Belê niha gelo bi nerîna te ev greva hê birçîbûnê wê bigihe armancekî wê armanca xwe bi ser bîne gelo PYD wê va girtiyan serbest berde yan jî heta niha jî PYD Duh pêr berpirsekî rêveberiya PYD'ê digot, ev kesê he ne rast dibêjin û greva wan ne cidî ye. Ez dibêjim PYD ya rast wa berdê. Lê wek hişmendiya PYD, wek min xwendî, wek min têgihiştim nake. Lê ev ê çi bikê, ev ê mestir bibê Heta bihêle PYD berde wê bigihê hala isyan el medenî. Isyan el medenî wextê çêbû PYD mecbûr e an ê ma tebeqa hemiyê rakê û bavêje û taben ev zehmet e û yan wê mecbûr bê ber va rabê. Taben viya hingê bêhtir şirût û xal û û derfet wê li ser PYD zehmet bin. Ez xwe wek kes bi hêvî me PYD bikê tevlî ez zanim PYD bi hêviya nake. Belê mamosta li aliyê din jî hinek partiyên siyasî hene ku li Rojavayê Kurdistanê dibêjin em xeta sisiyan e, em nerîna sisiya dimeselênin, em xeta sisiyan e, em heta niha bêdeng in. Tu ji bêdengiya van li ser ve girtina bi giştî tu çi dibêje? Xwedê ez berê me jî bawer dikirin û belkî xeta siya heye û edem inhiyaz û nizanim çi. Xeta sisiya di jiyanê hemiyê de nema. Belê. Jiyanê de hemiye nema. Yanî îro diyar e wahe Tirk e, Siûdî ye, Emrîka ne, Ewropa ne beşek e. Sîn û Rûsya û Îran û û Iraq û Sûriye û beşek e. Yanî tu ku diherî. Çare tê tunînin. Eva ino hala enf û la enf em hemî jî ji la enfê ne. Em hemî ji la enfê ne. Xeta sisya nînin. Xeta sisya di qenaeta min de xizmeta PYD dike. Xizmeta. El enf dike bî şikil ew bî axir. Belê mamoste ji bilî van giravê birçîbûna encûmen şandeke Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê beriya du roja li welatê Hollandayê bi Wezîrê Derve yê Hollandî re civiyabû. Bawer ez bawer im wê hin hevdîtinên wa yê dî hene. Gelo ev hevdîtinên han wê bikare fişarekî li ser PYD'ê bike, bikarin va girtiyên wan werin berdan? Em hinekî rexnê li xwe jî bikin. Ema ez bawer im ew Reîswuzerayê Hollanda û ê Brîtanya wa Ji wi qiyadiyê me bi xwe çêtir e dizane ehdasê li Qamişlo çêdibin û nexweşî û zilm û zora li Qamişloyê çêdibin. Belê. Ez bawer im zatê wî ji wî qiyadiyê me çêtir dizane. Bêhtir melûmat û têgihiştin û ew li cem heye. Ev hemû jî fişar in, dext in, divê bê kirin. Divê bê kirin. Bes kirina wê çi ye? Çareserî divê zatî bê. Divê wisa ji hundirê Qamişlo bi xwe derkeve û Qamişlo dikare. Û şe'ba Qamişlo jî ne ew şe'ba tirsonek e. Şe'bek berxwedan kiriye, muqaweme kiriye. Yanî amûdiya timsalê Hafiz Esed aniye xwar. Yanî wextê ê amûdî, amûda bavê Mihemed wekî dibêjin, timsalê Hafiz Esed aniye xwar. Nikare zilmê qebîl bike. Nikare. Yanî dikare birat, zilma biratiyê heyvekî, dudwa, siya, çara, pênca wê ebed qebûl neke. Yanî ew Qamişla wisa bi nav û deng, yele navê Qamişlo tê gotin ez wek kes tildibehim. Yanî ji bi ezameta wê Qamişlo nahemilên. Yanî rojeke, dudwe, heyveke wê biteqe. Wê biteqe. Wiha mixabinî ew e wextê biteqe. Belê çareserî çi ye? Çareserî di baweriya min de em jî em em wek encumen heta wek partiyê tevgera siyasî wek ev hevrêz û tensîqiyatê keç û xort û jina em hemî jî ji xwe rexne bikin yanî li xwe vegerin li ewa xwe vegerin ne hema em hemî jî seh in. Lê nesehiya me la yanî Îro ecza me, îro em heme aciz bûne, yanî erebî dibêje acizîn an teshîh exta pkk, YPK, PYD. Divê em şirîk in, em şirîk in, em hevbeş in, jiyana me têk dayê. Em muracea xwe bikin, em teqîma xwe bi extayê xwe bikin, alavê, edewatê em pê bikare kar û xebatê bikin, em behtir ji xwe re nuh bikin. Yanî em xoce û axa ser pişta xwe çênekin. Yanî niha diyar e kî tê girtin, PDKS, Hizbi Demokratîk Kurdistaniyê, Hizba Sikirtêr Siûd Mela ya em dibêjin em jê ne razî ne, behtir noner û serkirdê wê ne û Partiya Yekîtiyê û hinek hevrêzê dîtir. Yanî eynel baqî. Sual divê bê kirin yanî ka yê dî yê dî ka çi mesûliya wa ye? Û PYD tu dibînî, PYD wek tu roj û roj Bêhtirîn nehwel xeta. Belê mamosta ji çi niha ji Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê tê xwestin? Çi jê tê xwestin bike? Ez dibêjim programik diyar, wadih. Belê. Programik bratîk, emelî. Ino em ê vê bikin. Ha niha mesen gelekî xweş e wê siba sê xwepêşandanê li Ewropa çêbin. Belê. Gelekî xweş e. Bila milet têgihiştî bê. Mesen li Qamişlo ev şeş heft roj e berdewam bû. Ez zanin nexweş bûne û jar bûne û gelek ji wa tenduristiya wa gelekî ew jî bû. Ve vedayê ve ha Tirbispiyê ve ha Dêrikê wê herê Serê Kaniyê î wê di kampatê me da jî çêbi di va kampê penaber û heta mal û mal jî wê çêbi. Belê. Yanî gelekî xweş e ino yanî wek xurfet emeliyat hebê. Meclis el Wetenî li Kurdî wek xurfet emeliyat hebê. Ne hema wela filan kes sekreter e û filan kes ew e û niqte niteha. Bila xurfet emeliyat hebê. Xurfet emeliyat çi ye bira? Welahî fîsbokek tenê, aha wisa laqit telefonek tenê dikare melûmê bide her kesî. Belê. Divê pratîkek emelî ser programek Belê te behsa xwenîşandana ya nekesî li Ewropayê kir. Ev xwenîşandan wê bandorek wê hebe? Ez bawer im wê bandora wê hebe û wê bilav be li cim'ê Ewropa û heta herê Ustralya û heta herê zatê Emrîka jî kesê alîkariya vê dikin hene. Ev çênabe di qirnê 21ê de tu nebûyî dewlet tu îhtîqalata bikî. Tu nebûyî dewlet ino ka were wela tu hevalê îtîlafî. Ez çi hevalê îtîlafê me? Ez ji îtîlafê aciz im belkî bêhtir tu jê aciz. Yanî ê jê aciz ez îro jê aciztir im. Ez zane ez ji ber çi jê aciz im bes tu ji ber çi jê aciz î? Ez kariya xwe diyar kim munazarekî bîne ez bê bira yek, du, sê, çar ez jê aciz im. Bes tu çima jê aciz î? Sual e, pirsyar e, em divê îşaret istifamdan bibe. Belê mamosta eger axaftinek tê dawî hebe dixwaze bêje. Ez rîsala min, nama min bi kurdî heger di vi demê de, di va dirûma de em li hev nên, em nikare destê xwe bidin destê hev, em nikaribin ser xwîna evqas xwîn û ked û te'ba şehîda îro derfet hatiye em Kurdistanê çêkin. Heger em nekin ê bêhtir xurt, ê bêhtir desthilat ew mesûliya tarîxî dihemilêne û tarîxê wi nerehimêne û rehma nerehma tarîxê zehmetir e ji hemû tiştî. Baş e gelek spas mamosta Hişyar Mîranî şirovakarê siyasî pîr û mêvanê Studyo Arkê bû gelek spas. Sax be spas. Temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimînî di xêr û xweşî de. Spas.